Ji xwe ji bo em agahiyên zêdetir taybet derbarê armancgirtina 11 bendên kontrolê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi rêya bi awayekî rasterast em ê berê xwe bidin Reqa. Ji wê derê Sozdar Xelîl hevseroka Desteya Hundirîn a herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşdarî bultena me dibe. Birêz Sozdar dema te baş be. Ji xwe we bîlanço ragihand 11 bendên kontrolê yên hêzên ewlekariyê hatine hedefgirtin û sê endamên hêzên ewlekariyê jî birîndar bûne. Armanca dewleta Tirk a sereke ji armancgirtina bendên kontrolê ku duho pêk hat çi ye? Silav û rêz ji hemû temaşevanên hêja re ji bo hedefgirtina dewleta Tirk li bendên kontrolê yên ku duho hatibûn qewimandin 26 î mehê. Zaten Hêzên Ewlekariya Hundirî ya Bakur û Rojhilatê Sûrî daxuyanî derbarê ew hedefgirtinên hane ku li seranserên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê qewimandin ji aliyên dewleta Tirk e faşîst de. Ji wê jî wekî daxuyanî Hêzên Ewlekariya Hundirî derbarê we êrişên ku li ser bendên kontrolê yên li Kobanê û Qamişlo û Amûdê pêk hatibûn daxuyanî hatin dayîn. Lê tiştê hane ku em vê derê dixwazin bêjin wekî mesajê hane ku dixwazin bêjin belkî her kesî jî daxuyaniya Hêza Ewlekariya Hundirî guhdar kir. Armanc û hedefgirtina dewleta Tirkiyeyê ji va êrişên ku li ser hêzên ewlekariya hundirî di vê salê de tên meşandin ji ber ku metirsiyên dewleta Tirk ji hêzên ewlekariya hundirî Yên ku aramî û ewlehiya vî welatî diparêze, dixwaze îstiqrarsiziyekê li herêmê bide avakirin, ew jî bi riya hedefgirtina hêzên ewlekariya hundirî bendên Belê birêz Sozdar ji xwe ne ev ne cara yekemîn e ku hêzên birêz Sozdar gerdengêm tê te ev ne cara yekemîn e ku dewleta Tirk em bêjin hêzên ewlekariyê dike hedef. Di ho 11 bendên kontrolê û di heştê cotmehê de beriya çend mehan Em bêjin Akademiya Şehîd Nisrîn ya li gundê Hemzebek kiribû hedef. Çima taybet bendên kontrolê yên ku parastina welatî û bajaran dikin û taybet jî hêzên ku li dijî madeyên hişbirê têkoşîn dikin? Rastî tiştê hanê em dixwazin bêjin belkî dewleta Tirk di şerên germ de yên raste rast li hember Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi bin ket, dixwaze careke dîn bi riya şerên taybet yên ku madeyên hişbir derbasî herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike di vê derê de pêş bixe û ew jî ew akademî ye. Ji ku pêşî projeya dewleta Tirk yên ku dixwast şerên taybet û belavkirina madeyên hişber li herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî bide belavkirin, ev akademî pêşiya wê yekê digire û li wê jî belkî her kesî dît ew akademî tenê ji bo perwerdeya meslekî ya endamên Madeyên hişberê yên ku li wê derê perwerdeyên meslekî digirtin, ji bo li vê derê aramî, aşîtî nav civakê de bidin çêkirin, gel ji wê nexweşiya hane ku dewleta Tirk û hevalbendên wê li nava civaka Bakur û Rojhilatê Sûriyê dide meşandin, ew şerên taybetî ku li ser civakê dide meşandin, bi xwestin bi vê rê Bi balafirên şer yên ku derketin ser gundê Hemze Beg û Kedmî derbe lê hat dayîn, sih heval, 29 heval gihîştin astê şehadetê, 28 heval jî bi giranî hatin birîndarkirin. Ev yanî zeîftiya dewleta Tirk dide nîşandan. Hêdî rê û rêbazên cuda cuda dibîne ku pêşiya wê yekê bigire. Lê li vê derê tiştê hanê ku em bêjin îrada gelekî Îrada civakekê li pêş bû. Li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî di wê bûyerê de gelek manewî û moral hat çêkirin. Belkî we li ser ragihandinê de jî hejandinek li tevahî Rojavayê Kurdistanê hat çêkirin û li hemberî dewleta Tirk hatin sekinandin û mesajekî baş gihandine faşîsta Tirkiyê ku ev derbe li gundê Hebze Beg da û xwestin bêjin em wek hêza ewlekariyê hundirî Em moral û manewî û cesaret ji şehîdên xwe digirin. Di vê de jî. Tiştê hanî ku em dixwazin bêjin, her ku dewleta Tirk nuqteyekî hêzên ewlekariyê hedef digire, vê derê de hêz û moral û manewî hîn zêdetir bilind dibe û li hemberî projeyê zêdetir tê parastin. Yê ku dixwazin vê projeyê bi bin bixin wê her tim hêzên ewlekariya hundirî li pêşiya xwe bibînin. Tiştê hanê ku dîn dixwazim bêjim rastî belkî demê çend rojên beriya derbasbûnî hevpeymana civakî hat îmzekirin û di hereketa vê derê ya ku bi navî parastina netewa demokratîk yê ku em parastina wê dikin gelek pêkhate, gelek ziman, gelek ol yên em nav xwe de qebûl dikin kesên ku şerê vê proje dikin careke dîn xwestin Derbe lê bidin û li ser raya giştî wekî derbe jê re were çêkirin ew encama xwe negire. Lê dixwazim tiştê hanî bêjim çi ye? Rastî jî li proja hane heyî, proja netewa demokratîk, felsefa hane heyî yê ku dikeve xizmetî giştî civaka Bakur û Rojhilatê Sûrî wê heta dawî parastina wê projeyê bikine û xwedî li vê projeyê derkevine. Belê. Birêz Sozdar ez dixwazim taybet vê yekê ji te bipirsim. Birêz Sozdar ji xwe ji bo tolhildana şehîdên Akademiya Şehîd Nisrîn a gundê Hemzebek weke Hêzên Ewlekariya Hundirîn operasyoneke taybet ji bo tolhildana ji wan şehîdan re li dar xist û li dijî madeyên hişbirê têkoşiyan ku herî dawiyê jî rê li ber têketina 37 kîlo madeyên hişbirê li bendên bajarê Qamişlo hate girtin û ew madeyên hişbir hatin desteserkirin. Em bêjin li hemberî hedefgirtina bendên kontrolê helwesteke çawa hûn diyar dikin û ji niha û şûn ve wê sekneke çawa ya hêzên ewlekariya hundirîn hebe? Zaten ew hemle hîn berdewam e. Yanî hemla dijî madeyên hişbirê hîn berdewam e. Ne tenê ku em bêjin li dijî dewleta Tirk ev hemle hatiye rakirin. Ji ber ku rejîma Sûrî, Îran, Tirkiye kesên hane ku dixwazin derbe li vê projeyê bidin, yên ku derbasî Madeyên hişbir derbasî herêmê dikin, gelek dewletên hane ku dixwazin ev proje bin bikeve. Ji vê jî yanî hemla me hîn berdewam e. Li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê ev hemle berdewam e. Zaten hevalên yên mukafeha madeyên hişbirê bi erk û berpirsyariya xwe li hemberî civakê radibe ye. û wekî qonaxekî nû dest pê kirina, niha belkî gelek kesên ku tîcaretê bi vê madeyê dike di hundir Bakur û Rojhilatê Sûriyê de, yên ku derbas dike, yên ku kesên çete û çavkaniyên dewleta Tirk û rejîma Sûrî gelek ji wan niha di destê hêzên ewlekariya hundirî de ne. Lê niha tiştê hanî ku ez dixwazim bêjim ev hemle li ser ewekî medekî pirî dirêj hatiye dest. Dest pê kirin. Yanî ne roja ku didi wê ev hemle bi dawî bibe. Hemleya întîqama hevalên ku Hemze Beg şehîd ketine wê heta dawî berdewam bibe ye. Heta ku hebek yên madeyên hişbirên dewleta Tirk û rejîma Sûriyê derbasî herêmê dike, heval bi erk û berpirsyariyê xwe radibine. Û zaten li ser bandên kontrolê li çavkaniyên di civakê yên ku dixwazin erk û berpirsyariya xwe li hemberî civaka Bakur û Rojhilatê Sûrî rabin, ji vê jî hemleyekî pir mezin hatiye destpêkirin û rojane hemle û operasyon li ser vî beşî tên çêkirin. Belê, em bêjin rewşa hersî birîndarên hêzên ewlekariyê niha çi ye? Wek me dî ji duh ve hêrsa gel li hemberî hedefgirtina bendên kontrolê zêde bûn û her kes em bêjin ev êrîş şermezar kirin. Hûn helwesta gel li hember vê yekê çawa dinirxînin û divê gel çawa piştgiriya hêzên ewlekariyê bike? Zaten em wek hêza ewlekariya hundirî moral û manewî xwe em ji vê civakê digirin. Ji ber ku xwedîderketina civakê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê giştî seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê rabûne li ser piya li hemberî dagirkeriya dewleta Tirk meş û çalakî tên meşandin ev xwe cihekî moral û manewî ye ku ji bo me tê kirine. Ji bo vê jî yanî rastî tiştê hanî em dixwazin bêjin em wekî hêzên ewlekariya hundirî yanî. Dikê bêjî hêza ye ku nav civakê de xwe daye avakirin û erk û berpirsyariya xwe ya ewlekarî û ewlehiya civakê bide aramiyekî bide avakirin. Em bi erk û perpirsyariya xwe radibine. Zaten hevalên ku di bendavên kontrolê de hatibûne birîndarkiribûn rewşê wan pir baş e. Belkî birîndariyên xwe ne ku yên ku bêjin ewqasî giran bûn. Heval hîn ji derbeyê belkî guh hatibûn ewkirin lê ti derbeyên hanî ku mezin bêjin zirarên Canî hatibû dayîn çênebûbûn, tenê zirarên ku li bendên kontrolê hatibû dayîn zirarên madî bûn. Yên me jî ku em soz û tolhildanê re her tim di birîndarên xwe yên hêzên ewlekariya hundirî bi şehîdên tevgerê re em her tim sozên xwe nû dikin û em dibijin em ê xwedî li xeta projeya netewa demokratîk derkevin û zaten di salê de jî cara sêyemîn e ku binesaziyên Bakur û Rojhilatê Sûrî tê hedefgirtin. Ji wê jî yanî hazretiyekî gel û hêdî wekî gelekî ku jê re Çawa hêdî bûye rûtînekî rojane ku dewleta Tirk va êrîşana li ser gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk dîne seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne bêjin ji Dêrikê heta Şehbayê. Hêdî ev gel jî bi vî şerî re hatiye. Pratîka şerê gelê şorişgerî nava civakê de tê meşandine. Her kes li vê derê bi kar û erkên xwe radibe ye. Yanî ti metirsiyekî hanî zêde mezin nehat meşandin. Ji vê jî dixwazim tiştê bêjim bi vî rengî ye me got moral manewî em ji hêzên ewlekariya hundirî ji gelên xwe digirin. Belê. Gelek spas Sozdar Xelîl, Hevseroka Desteya Hundirîn a Herêma Bakura û Rojhilatê Sûriyê bi awayekî rasterast ji Kantona Reqa hûn beşdarî bultena me bûn. Gelek spas ji bo beşdariya we.